Devleta Tirkiya Qirker êrişeke nû ya berfireh li ser herêmê daye dest pêkirin. Piştî gevxwarinên Wezîrê Karê Derve yê Tirkiye Hakan Fidan ya li Meclisa Tirkiye bi du rojan careke din êrişê herêmê kir. Di êrişê de binesazî û pêwîstiyên navendên pêşgiyanî hatin armanjkirin. Artêşa dagirker şevê din saet 22 careke din bi balafirên şer cihên jiyanî kir armanc. Taybet dêrî ku Tiribespiyê. Dêrêşa li ser stasyona Seydiyê de welatiyê bi navê Hesên Hemze Sado birîndar bû. Welatiyê birîndar li Qamişlotê derman kirin. Ji ber êrişê agir li cihê stasyonê odê ket û stasyon ji xizmetê derket. Her wiha gundê banî şikefta stasyona Qereçox û stasyona heftan a Kehrebê ya Dêrîkê jî kirin armand. Devleta Tirkiye dagirker bi balafirên şer êrişî hundewarên bajarê Dêrikê ku taybetî jî gundê banaşker tê koçera da. Ev stasyona petrolê xwe neznihalê me. Ev dîmenên rastrasiyê wê stasyonê ne ku Devleta Tirkiye dagirker du caran ev stasyona petrolê bombebaran kir û gelek zirar ev bi xwe re anî. Tenê zirarê madî belê kesên kulvederên nûbetçî bûn haris bûn ew jî ji ber bombebarana Tirkiye birîndar. Li stasyonê ziyanek mezin pêk hat. Ber êrişî xwe demê dîjî kirin hedef da got vê miletî perîşan bike. Ev gel wê tekoşînê bike wê li ber xwe bide wê axa xwe xwedî derkeve. Banê şikefta stasyona herî mezin a petrola li Koçeratê ye. Di encamê de elektrîka li gelek gundê navçe û bajarokê Tiribespiyê çil axa û bajarê Dêrikê qutbûye. Pompeyên gazê niha bi kapasiteyeke ji sedî kêmî pêncî dixebitin. Li gorî berpirsa rêveberiya kantona Cizrê, aliyên têkildar wê derbarê ziyanên êrişê de daxuyanekî bi raya giştî parve bikin. Ji meha Nîsanê heta kanûnê di dema heft mehan de Dewleta Tirk binesazî û çavkaniyên jiyanê armanc girtiye. Her wiha di encama van êrişan de 47 welatî şehîd û 55 jî birîndar bûne. Dewleta Tirka dagirker û çeteyên wê doh di danê êvarê de gundên Bakurê min bicê jî topbaran kirin. Li gorî hin agahiyan, hêzên Cebet el Ekrat droneke çeteyên Dewleta Tirk li gundê Qirt wêran xistine xwarê. Piştî wê jî çeteyan herêmdan bertopan. Îro jî di nava rojê de artêşa Tirka Qirker û çeteyên wê gundên Şehbayê topbaran kir.